Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş be di xelekeke nû ji koşeya etîket û mijara me ya vê xelekê gelo şêweya dirist ji silava dest re çawa ye? Silava dest yek ji tiştên herî giring e ji şêweya têkilî û danûstandina dirist bi mirovan re. Her wiha nîşana bêrîkirinê ye û pêşwazîkirina germ ji kesên ku mirov silav li wan dike. Û ev adet cuda ne ji civakekî ta civakeke dî. Mîne li civaka rojhelatî silav ne tenê bi dest e, her wiha diçin rûyê hev û tevlî wê hembêz kirin jî. Berûva jî civaka Ewropî ya ku silav li cem wa tenê bi dest e. Guhdarên hêja, edatê mirov eger bêtir hezkirin û baweriyê bide xuyakirin lê gelek cara ev dibin şaşîtî û li dijî mirov tên. Ji ber vê yekê baş e ku hayê mirov ji van tişta hebê ta ku mirov îhrac nebê. Yek jê dema ku mirov li şarê bê ne gelkî pêwîst e ku mirov silava bi dest bike ji ber ev tiştkî ne gelkî baş e û tenê mirov bi bişkurînekî silav bike. Û di dema silavê de zarokên kiçik yê ku nû Xwedê dayîn Pêwîst e mirov riyê wan maç neke û ev yek ji edatên şaş e ku mirov bi kar tîne û gerek e mirov tenê destê wan maç bike bi awakî baş ji ber ku ew hîn kiçik in û muered in ji êş û cerasîma re. Guhdarên hêja dema ku mirov bixwaze silav bi dest bike keskî dî, Pêwîst e mirov baldariyê bidê wî kesê ku mirov silav dikiyê de û mirov lê temaşe bikê bi bişkurînekî ji ber ku çênabê tu silava bi dest lê bikî û hayê te jê nebê. Guhdarên hêja gerek e mirov dema silava dest bikê pêwîst e bi awakî rehet û nerm bê û gelkî neşidînê û tenê destê wî kesê ku te silav kiriyê de piçkî bihejînê û berdê. Guhdarên hêja, baş e ku mirov dema silavê dirêj neke, ji ber kesê ku mirov silav dikiyê de bêhna wî teng nebe û bi taybet silav di navbera jin û zilaman de. Her wiha ne baş e dema ku mirov silav bikê lapik di destê mirov de bê, lê dibe di cewê sar de û di şarihê de mirov wiha silav bikê. Û di dawiyê de dema ku tu bixwazî gerimbîna dîtinê bidê xuyakirin, dema ku tu silav bikî, hewce nakî hûn herin rûyê hev û lê tenê bi bişkurînekî û rûyekî devliken silav bikî û bi gotinên xweş yê ku hestê rast û nazik didê xuyakirin, bidê xuyakirin di silavê de û bi taybet di nav dost û hevalan de. Belê guhdarên me yên hêja, em gihan dawiya xeleka xwe, em bi hêvî ne ku we hin sûde wergirtibin, ta mijareke dî ji koşeya etîkêt hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.